kanalên hêja temaşevanên bi rûmet em ser Arwar TV ne. Ev weşana duyem ya sala 2026 em çêdikin. Bi taybetî vê weşana duyem ya 2026 me ji bo rewşa Kurdên Qafqasyayê veqetand. Îro em ê hineke rewşa Kurdên Qafqasyayê û pêvajoyê nîqaş bikin. Ez bînim bîrawe û taybetî li Ewropayê li Kurdistana Bakur jî taybetî deman behsa Kurdên Qafqasyayê dikin tê zanîn hemû Kurdên li Sovyeta berê têne fêrkirin. Yani Kurdên ku niha li Kazakistanê, Özbekistanê, Türkmenistanê, li Rusyayê, li cürbecür û eyaletên Rusyayê jiyan dikin ew hemû tê fêrkirin. Ji ber ku koka wan ji Qafqasyayê çû yani ji Kurdistanê çûne Qafqasyayê ji Qafqasyayê jî piştî salê 1978 şûnda li hemû welatên Sovyeta berê belav bûne. Îro mêvaneke min yê hêja heye hevalê Cemal Şamoyan ez bibînim ser ekranê. Peki Cemal dem baş. Var baş, dem baş. Hêvîdarim tu başî. Başa dikim başım. Ez heval Cemal çend sal berê me hevnas kir. Heman nîzikê 32 sal berê bû. Cemal Çeto Şamoyan li Rusyayê bû, li Tambovê bû. Ez bawer dikim ji Kurdên Bakur yê cara yê yekem hatiye Tambovê yek ji wan ezim ne wilo heval Cemal. Eyvallah. Yani Kurdên ne Kurdê Qafqasyayê, Kurdên ji Bakurê Kurdistanê hatine yê ewil cara yekem hat Tambovê, Kurdên Tambovê dît ezim di sala 1994 da bû. Dî ji wê demê vir ve carna çend sala me nikaru bevra têkilî çêbikin lêbelê heya nav têkiliyê me bevra hene tu hevalekî me hêjayî heval Cemal Şamoyan ez ji pir kesara behsa te dikim. Heval Cemal tu niha li Qafqasyayê ne? Ermenistan. Li Ermenistanê em jî îro behsa Kurdên Qafqasyayê dikin. Dema em behsa Kurdên Qafqasyayê dikin yani dema em dibêjin Kurdên Qafqasyayê hemû Kurdên Sovyeta berê millet fêm dike û taybetî jî dema behsa Kurdên Qafqasyayê ji tê kirin herkes merkeza Kurdên Qafqasyayê weke Ermenistan dibîne. Yani bêguman Qafqasya tenê ji Ermenistanê çê nabe, Azerbaycan heye, Gurcistan heye, li wan welata jî Kurdtir. Lêbelê dema em dibêjin Kurdê Qafqasyayê serê herkesî de ama Kurdê Ermenistanê tên bîra me ra. Tu jî Kurdeke Ermenistanê te li Ermenistanê herhalde jiyan nekir, te çû li Rusya jiyan kir. Em wiha dest pê bikin. Niha rewşa Kurdên Qafqasyayê çawa ye? Bi çend gotinan tu çawa dikarî bînî ziman? No, em bijin rewşa Kurdê Qafqazê em gere îro dest pê nekin. Kurdê Qafqazê çawa hatin, hatine Qafqazê. Ji Qafqazê derbasî Kurdistanê Rûsyayê bûn. Em bijin rewşa kîmaya niha Qafqazê da em bijin Ermenistanê. Hal hemberî salê Sovyetê da baş bûye. Kar xewatê wan hene, derecê wan hene baş e. Lê piranîna derketine Rûsyayê. Piranî derketine Rûsyayê. Yani dema meriv dibêjin Kurdên Qafqasyayê ji vir 40 sal berê û niha ne weke hevin bêguman ne wilo? Yani ne weke heve. Em bijin hin ekonomîkî ne weke heve. Hin jî em bijin rewşa orta mesela Kurdê bijim Ermenistanê orta wan Ermeniya da niha daha baş e 40 salê nûdî, 40 sal pêş da. Yani 45 sal berê li gorî 45 sal berê niha navbera Kurdên Ermenistanê û dewleta Ermenistanê û Ermeniya daha baştir ne wilo? Da baş e.
Peki امروز rewşa وی باشی نابینم مثلا است. peki rewşa aborî, rewşa ekonomîk ya Kurdê me bi taybetî yê Ermenistanê niha çawa ye? نو زانم مثلا افغان دیستی داده بینم بارکی هر مالک فیر میره ایدا امروز کاری خواد کن درجه اونا امروز هم بری 20 سال هم بری 40 سالی پیش داده کن امروز پنجی جایی کاری بیشی زیده باش بیاد چیم 40 سال پیش داده باش Yani niha bêguman li gorî çil pêncî sal berê rewşa Kurdan baş e lêpelî bi awayeke giştî mesela li Avrupayê jî ev sinekî niha Kurdê me ji Ermenistanê hatine dibînin yani hineke bêguman rewşa em bêjin welatên Kafkasyayê û ya em bêjin welatên Avrupayê hinekî cuda ye. Ama di nava Ermenistanê de tu divê rewşa Kurdên Ermenistanê li gorî Ermeniya niha baş e. Li gorî Ermeniya. نه رش گله باشه اکونومیکی لی ادوار بیشم از دیده بخواد کردم بنا خواندنی کم حوکی کم زار آدم جوده من Yani mabesa te ewa tu divê jî zara nazim xwendin. اینا نخواندم زارا با گله که مشون نابن ادوان را کی راستی کتم ادوان را ترمی خاطنی خواده خود ادوین زارا دا مشون بن زیده وادی خواه مثلا خواهده به 20 سلفی زارا دا انداکن همده Heval Cemal tu zanî ez nodu sisiya da destpêka nodu çara da ez hatim Rusyayê. Yani bi rastî wê demê Kurdê me ji Qafqasyayê hatibûn Rusyayê taybetî Moskowayê hema piraniya wan xwendevanê em bêjin asta bilind bûn xwendibûn üniversite xwendibûn yek û profesör pir bûn yani wê demê mesela salê 1990 dema meru digrin berçav Kurdên Qafqasyayê û Kurdên Bakurê Kurdistanê û yê Başûrê Kurdistanê yê Rojava meru didin berhev asta xwendevanan di nava Kurdê me Qafqasyayê de daha zêde bû. Daha zêde xwendibûn. Hun zara dibêjin hebûn hingî nivîskar hebûn profesör hebûn ewa dereca xîmê da nû hemû ewa da fîzik hebûn matematik hebûn hebûn lê îro yazix kêm in ewa ra bêjim mesele ev şeş gundê ez zanim em bêjin nahiya talînê berê nûdî de em derketin em nabînim wakî zarekî Dikeme zareke duda üniversitet xwandin ez dîde nabînim. Ew yeke dora bijî ez bexwaz kevim. Peki Çimkî sebep çi ye berê sedemê xwendinê eceba Sovyet bû yani sistema Sovyetê zêde destûr dida ku Kurd bixwînin û niha elî ew sistem nemaye ji ber vê yekê Kurd nikarin zarê xwe bidin xwendin yan jî bi wan re na mijûl nabe. nû ez wê yekê nabînim vane şad bînim nizam wê bêfemkirinê na zêde ekonomîkê de destpêkirine mijûl dibin. û berê çawa em bêjin wadê me de çawa me dixwin qîzika wekî bixwin da em ê dê bavê qîzika digo de qîzikê bibe profesör hinek va tevanayî da. Yani hacı mesela gunda da hatta dersana ne var? Dersana ne var derdin şine kolcu. Ona diyorum dersan biraz siz 12 sale. Hadi 12 sali xalas ke birader. Xalas ke bir paşi xo idariye xabune kude here. Lezane delalın, zane akılın mektep emrizin beşi kemasi nabilmez. Kemasi de baba da bilmez. Anladın? Peki heman tişt ji bo Kurdên Kurdistanê û ji bo Kurdên Azerbaycanê jî mirov dikare bêje. نو کردی آذربایجانی زانی زیده آسیمیله بونه بشن آذربایجانی دوی زیده کردن دورا آلی کردن خواه آلی کرده دویشن
بیچی کورانان کم نه لی کردستان نه کی مانه Yani Kürt li Gürcistanê kêm mane derketine. کی مانه زیده درکتنه Ji ber sedemên ekonomîk eva. او سبب وکی سالی نودی اکی وکی هلشیا همشن ورا حوکی آنارخیه بو ورا عجز Anarşizm دکرن ev. ملر Belê. اری ورا ارمنستان حقانا لی ورا عجز دکرن ورا دهازو درکتن Niha teqrîben çi qas Kürt li Gürcistanê mane qasê tu dizanî? نو حسابشم برکی 5000 هرکی هبه برناکم Tirkiye me berê pir bû. اری بری Yani nodu çar nodu pênca dema ez dihatim diçûm Gürcistan Gürcistanê pir bû tê bîra min. Mesela şevê Nevrozê çê dibûn bi hezaran Kürt tevlî dibûn. نا کیمه لی ارمنستان دا به ارمنستان نا برکی 5000 هبه Pekî li qasê tu dizanî li Azerbaycanê çi qas Kürt teqrîben hene? آذربایجانی کرد زیده نه لی زیده آسیمیله بونه Asîmîle bûne ji xwe weke Kürt nabînin. نامینن Yan jî Kurdî ji bîr kirine êdî Kurdî nikarin biafin. خواهی که آذر بینن Pekî Kurdên Asya navîn yani bêguman tekîliyê te bi wan re jî xweş e yê li Kazakistanê, Özbekistan, Türkmenistan wan rewşa wan çawa ye niha? نو رفش آنا وادی سویت هشیا خراب بو همشن باش نیبو گله کرا چی درکتن لیوی آخری اوه کی باش بیه ایدا باش بیه همشن کردی قازاقستانی و کرگستانی قاسی ست پینجی ما ست شرنه مال حتی تامو جمعه روسیه Yani ji wê derê hatin Rûsyayê. حتی روسیه حتی روسیه جمعه که دلال بود جمعه که گله گومان جمعه که گله Kîjan sala vana hatin? او سال 2000 Ha sala 2000 da. Pekî niha teqrîben çi qas Kürt li welatên Asya navîn hene? آسیاناوی راست بشم اتام نکارم بیشم Teqrîben. تقویرا من بارکی 6,000 تومری هبه çünkü zede derke daruse Wê demê merû dikarin bêjin en zêde Kürt yani li welatên Qafqasyayê, Rûsya û Asya navîn li Rûsyayê jiyan dikin niha. zede Rusya şimdi. Yani Na hamu herem Rusya'da milleti Kürt'e hamu herem ada. merû dikarin bêjin milyonekî Kürt li Rûsyayê dijî niha. Ez barbekî hema herkê milyonekte be 800,000 wê hebe. Ji wê derê ve em dema hesab bikin di tevaya welatên Sovyeta berê de yani Qafqasya, Asya navîn û Rûsyayê em dikarin bêjin 2 milyon Kürt jiyan dikin niha. Na hakikaten na. Milyon û nîv? Na milyonek duşet zede na milyon duşet sa. Yani qasê merû dikarin bêjin qasê nîvê Kurdên Avrupayê li wan welata jiyan dikin. Nu Avrupa zede ne? Nizikê 3 milyon Kürt hene li Avrupayê. 3 milyon. Ama şu selefi Avrupa'ya. Milyon na fıkramın milyonek ancak habeyla. Pekî eval Cemal tu niha li Ermenistanê ez bawer dikim va demeke dirêj tu li Ermenistanê va salekê zêdetir ne? 3 sale. 3 sal e. Dema mirov li salê 1990 û niha binêre rewşa giştî ya Ermenistanê çawa ye welatê Ermenistanê? No zame vara bêjim salê nodî heta 18 ew em bêjin sê padşa hatin ew lêvantê Petrosyan bû, Koşeryan bû, Sêrj bû. Ermenistan tere bêjin kuştî bû. Belê. Ermenistan kuştî bû. Niha? Lê na sala 18 ne va revolûsya bû millet heme bira bû padşatî Nikol Paşinyan hilda na hal nizanim mesela fikra min ez carna hat vêj be cemata vira. Edûm her malek
هر مال سالی گره قربانه که بی حکماتی را بکه وکی اونا چو هن اکونومیکاوی هن دشتا دبرا همو درجه ارمنستان بلند کنه دنیای داتی ناس کرنی اونه داتی ناس کرنی عدلای چی کرن ها وی دولتی دات هر همیشن آدرا و ترکا دوستانی داتینن حتی کنگی دجمناتی باشن ریا بیده کنن ریجه و اکونومیک نه بله yani piştî şerê navbera Ermenistan û Azerbaycanê sekinî şûn de ez war dikim di her aliyê da rewş niha baş dibe ne? رفت نهار باشه به سینور چیده به از تومی دنیرن آخواتنی او پاشینیان نیکول پاشینیان Belê. و یه سروکی پارلمانت ارمنستانی نو فکری آن مثلا ساداتین به درسان ادوین وکه درسان بو منی وری ببرا نی منی بکار بیا حقا بکرا اپرس Ew projeya Trump hebû çawa bû ew projeya Trump zanîyo rê نو derbas اوا امروز اوا عدلای قول کردن belê yani aştî çêbû آشتی چی بود او آشتی نه امروز ورشه مثلا اوا مکه اداره آذربایجانی و ببر یا اوی نو پویزی را çok kurdum duyduğum tren belê rêya trênê ریا treni 1000 ton neft hata Ermenistan'ı benzin boy benzini per bu anladın yani Ama meseleyi fandıkın ama gel teşekkürlerine bunu Ermenistan. yani tu dibêjî ji vir şûn de êdî careke din wê şer di navbera Ermenistan û Azerbaycanê de çê nebe ne? Hatta ev hükümete hebe ve çi nebe hatta ev hükümete Noel bardıkın peyvara jikibi ve ne kar be idar sahil şine bir kevake beri vaki hem bir konflikt hebe tişteki ev hebe. Çünkü Peki milli deneri cana prezidenti Azerbaycan'ı havaki tişti haşk haberinde li seruk hükümeti Ermenistan'ı seruk vaziri kori devra seruki parlamento Ermenistan'ı ona diplomati gele haberde da ne diştin agar zede gurbe. Zede peki le esas Ermenistan düşüne ev vakit dudana teklandı ne ev. le Ermenistanê di nava Ermeniya da ew kesên ku em bêjin pir nasyonalîst ku alîgirê şerin zêde ne yan yê alîgirên aştiyê ne zêde? Awar bizim cemaat fandike oyi aşkine. Ev opozisya em bizim çok iyi hemberi. Muhalefet. مخالفت مثلا او کینه اما او که اندا کریان ها کوچریانه شیرجه لیمونتید بیدورسیانه اما اوی دور آنا وکیدا دست دبی آنا چیزی قطان نه بیماند ویشن نه شیر قطان نه اونا نه او دکن نه دوی عدلاینی نه دوی ما غربا اندا کریه همیشن وکیل شرف دانه ببینی مثلا سالی چندا دا نوسیا نوچارا دا ارمنیا غربا خودانده و حد رایان هندان داجی ارمنستانی Yani herîn, hep herîn ندای girtin destê xwe. نه ستاتوسا سر بخواد دای نه ستاتوسا دای بکن او همیشن نوا ارمنستانی یا نوا روسیه هوا دا ما بود همی خون داده ریدنه کنده Belê. Yani êdî ji vir şûn da yani inşallah wê carekê din şer di navbera Ermenistan û Azerbaycanê da dernekeve şer bêguman wan her du welata tuneve wê bandorê li ser rewşa Kurda jî bike. Yani Kurdê Ermenistanê jî, Kurdê Azerbaycanê jî. No bizim devlet vaki tuti adıcı vaki boş ve tercih boş ve Bêguman. çimler deji. Bêguman. Vaki boşlu ve tercih boşlu. Mesela ki bizim beri vaki zar bir şey askeri de babi zar asad şun ev dıkırın perat şekilde vaki daşı zar ona ne şuna var vaki ne şuna var. Bir şey ne şuna da bir perat vaki ne şuna. Lilo azad bir her çünkü o çok sonra Şer tune. خودی بگید کشتن تنبه از gerek ne var kuştun? Belê. Peki Heval Cemal
بگومان yani Kurdin bejin Kafkasya'yı, Kurdin Sovyet beri çavewan her tüm Kurdistan'ı او ji Kurdistanê qut nînin yani bi fîzîkî ji Kurdistanê dûr bin jî çavê wan tim li Kurdistanê ye ev jî yani rewşa Kurda dema merû li Kurdê Kafkasyayê dinêre piraniya Kurdên Kafkasyayê taybetî Kurdê Ermenistanê yê Kurdistanê Kurdî li axivin bi salan bi sed salan zêdetir e li wê derê jiyan dikin dîsa Kurdî ji bîr nekirine tu weke em bêjin rewşenbîreke Kurdên Kafkasyayê tu vê pêvajoya ku li Kurdistanê dimeşe çil Bakurê Kurdistanê çil Rojavayê Kurdistanê tu çawa dibînî tu çawa dişopînî Bakur û Rojavayê Kurdistanê û Başûrê belê Kurdistanê tu taybetî Başûr û Rojava baş nas dikî ez zanim çûyîn û hatina te çêbûye ama tu Bakur û Rojava cî dizanî Zanekir buna Bakur Rojava ya Rojava Na mugo tu Başûrê Kurdistanê baş nas dikî tu Rojava jî baş nas dikî tu bixwe çûyî wan dera jî ama tu çûyî Kurdistana Bakur yani Kurdistana Tirkiyê çûme Wanê çûme Eintobê çûme ha tu çûyî ciyê bav û kala çûme cî bav û kala çûme Kurdistana Rojhilat yani Kurdistana İranê em bêjin tu qet çûyî Kurdistana İranê jî yani Kurdistana İranê salnay bir amın çûm hengî me xwast derbasê Qendîlê bûne em dikarin derbas bûna ha tu ji wê derê ve derbas bûyî em çûne Mehabatê em çûne wê derê ku derê Qazî Mehmed birî wî kurapê wî dardakiribûn belê em çûne ser tirbana yani tu çûyî parçeyê Rojhilat jî Rojhilatê Kurdistanê Kunegerim hemû Kurdan hatir Kurdistanê zanin tamam tu hemû parçeyê Kurdistanê geriyayî tu niha rewşa Kurdên van parçeya çawa dibînî bi taybetî Rojava dest pê bike pişra Bakurê Kurdistanê çawa ye zanin nûn ha partî me gele hene gele çêkirine em bijin hinek hineqe em nizanin jî çend berî toz bûn dikine partiya belê pêşî bêjim em bijin bona partiya wekî wexta hûn tev hevalê mahîl welat hatine Rûsyayê em bijin hingî salê 1990 bû nodî bû hingî kesî Rûsyayê em naz nedikirin çav Kurdî da her miletekî li ber şivanê me nizama wekî me nefandiye miletê Kawkazê lê hatina wa nîşan kir em ji miletin kultûra me heye rabûrûşana me heye derecê me hene û me ji xanaskirtê de rast bêjî de îja niha were bêjim niha Rojava destê me dane Rojava dest û roja Kurdan heye wekî em şaşa nekin hine şer hene em bêjin partiya da jî şaşa dikin em bêjin em dibînin îda partiyan em gere wê yekê nenêre em birê reva şerseke informasyê bide jûrê wekî bikarbin pêşa wî şersê wekî em bêjin şaşa dike em bêjin ew cêlê ew nikare ew cî kar bike çimkî şaşa dike Rojava îro aza ye îro aza ye îja niha Rojava nîne em bêjin Bakurê Rojava Sîryayê em bêjin berî niha wira 5 milyonî cimat jî em wira dirêj e wira man belê Bakur Rojhilatê Sûriyê heval wira karekirin dikin hevalê sebrî wira tehlûketgîr kir karekirin dikin baş e nû gere herekî dest pê kin şehra çêkin gunda çêkin ew kin em bêjin dikarin ekonomîkayê daha bilind kin xeke bi te bêjin Sîryayê niha Rojava Şamê wana rintir dijî cimata me wira rintir dijî ekonomîka Bakurê Rawayê Sîryayê ya Rojava daha baş e çêm ya em bêjin devletî ya hikûmeta tu sê sal berê li wê derê bû ne yani sala bizde jûra hatin belê
yani bêguman rewş wê demê rewşa niha jî wilo weke te got rewşa Rojava ji rewşa giştî ya Sûriyê baştir e. Di warê ekonomîk de jî di pir aliya de jî. Ne wilo? Hemû alî van. Belê. Hin edlayê şer tune, kuştin tune, herkes karê xwe dike, dikare çi karî bike mesela. Ama di warê aborî de tu divê kar bikin, teşxisina çê bikin. Ça? Yani tu divê jî lazim e kar bikin, pêşketinê ekonomîk çê bikin wê derê. Pêşketinê ekonomî çêkin, gere çêkin, îro em gere îro mesela hinek hebûn, heval mesela hebûn meriv, dişimiş bûn an devleta Tirkiye tişkî nake, divê nan rûkê xwarinê. Wakî mesela qamişînê çêkin em, Amûdê, Dêrikê, em bijin ew gundê hevekî mezin çûk, ew kin bişon, rê dirba, wê baş be. Sistema devleteke sistem heye baş e, ne xirabe bijim. Mesela dîstamın daha gere baş e, nîda. Heke rewşa başûr çawa bû dema tu li başûr bûyî, hem di aliyê siyasî de hem de aliyê ekonomîk de. Nu alî ekonomî da rewşa başûr normal e. Normal e çünkü ora nift heye. Mesele ki bijim ez ot me gundekî malê baş çê dikin ew kin bigûm kuk xwar dikin wakî govra nift heye şîrketê Amerîkayê Galancaneyê Bêlgeyê govra dixebitin em cewan dixebitin cewan kar dikin weke Awropayê pere dişînin. Lê bigû jê başqetên cewa kar kirin got na. Got em nahêlin. Ya nevlim got devlet lê got na devlet em rabin hin be. Em nahêlin bo. Ji wê qewlî baş e. Bunu baş e, danî başûr em bijin binirin biye çaya malbetê zaten böyle. Yani ya malbata Barzanî tu dixwazî bêjî. Ya malbeta bu mesela sala 18 Temam sala 18 bu hebzatin bu çi bu Barzanya û Telebanî hev rûne niştin. Ha herem ewa ber hişandinê bû. Hişandinê bû mesela pir dadanîn eredin biraz serokê hikûmetê û yek Barzanya be. Serokê ew parlamentê bira Telebanya be. Na temam ya nevjinave ne? Carna dixwazin wilo bikin, lê li hev nakin, mixabin. Yani ew nakokiya di navbera malbata da zaten dema me divê malbat bi serê xwe şaşiyekî ye, divê Başûrê Kurdistanê dibin bandora malbata da nebe, dibin bandora hemû Kurda da be, ji bo hemû Kurda be, lê mixabin du malbatê mezin Başûrê Kurdistanê nava xwe de pav vekirine. Malbata Barzanî û malbata Talebanî. Hêvîdarim ew jî biguhere. Yani inşallah salê pêşiya me de ew rewş biguhere. Telebanî em bijin Bakir Telebanî. Bafê. Bafê Talebanî, kurê Celal Talebanî. Kurê Celal Talebanî. Em az dikim wadê Irak hilşa da delegasyon çûn em çend merî bûne ji pêra çûn. Belê. Em çûne wira ew hate pêşa mengê. Xurtekî delal e, xurtekî zana ye. Em bijin Rûstem e bûn heşê Rûsa lê girtiye gava. Sıva wî heye. Tu wê demê li Rûsya parlamenter bûyîne? Yani weke heyeta parlamenta Rûsyayê hûn çûn Başûrê Kurdistanê. Erê delegasyon çûn em tev Mam Celal Rosatan em rezîdansiya me tev nan jî xwar hirmeteke mezin dana me baş bû da. Bijin baş ve baş em bildan û pê herkê ez Kurdim daha zêde hirmetî nêzîkî bû pêşa bijirûniş. Em ra xwarê cara dagirtî da me naxwar teve. Belê. Rama xwedê lê be camerê merîkî delal bû merîkî zane. Mam Celal însaneke hêja mutevazî bû. Belê. Lê dora ev bijim em hevekî ji Rûsyayê çûn dere bijim em bijin kirinê wan kirinê mahîl welet mahîl welet e te were bijim qîmetê wî karî nizam bilindaya wê ya wê bilintî tune. Çünkü ew kar xeweteke gelê mezin Sovyeta berê kir.
بله کاوکاوی کرد. اوی ملت مدان ناس کرنی ته حوالی آمد تر راست او حوالی زده حوالی ماهی ولد. بله اوی دمی ام دست که هات بون جبر ویه که هنکی کاری و دمی هات کرن نایج بیر کرن از دزانم yani va çend sale va 30 sal zêretire serra derbas bû hêjî ez dema Kurdê me em bêjin Ermenistanê Gurcistanê dibînin yên hinekî salê wan jor derdorê pêncî şêst salî ew yani wê demê tînin bîr tê bîra wan behs dikin yan navê min dibêjin nas dikin ez dizanim mixabin ama genç ne urone herhalde gencê niha pir zêde weke wê demê nînin wê demê gencî pir zêde dihatin diçûn hinekî eleqa wan ji bo Kurdistanê zêde bû niha rewşa gencê me Kurdên li Qafqasyayê li Rûsyayê ne weke wê demê herhalde. Hingê zêde akîv bûn. Belê. Pekî em gihîştin û yekî biborîne we başa Rojava başûr kir na em bêjin ew sînorê Orta Rojava başûr dewre hevekî başûr em bêjin xelkê Sovyetê bernade zû ew da bernade başûr Rojava. ha ji başûr bernade Rojava nahêle biçin Rojava nahêlim biçe Rojava yani Kurdê yani Kurdê Qafqasyayê biçin nikarin ji başûr derbasê Rojava bibin. Na nikarin derbas. Ew herhalde ne tenê ji bo Kurdê Qafqasyayê ji bo Kurdên Bakur jî wilo ye ji bo Kurdên Rojhilat jî herhalde wilo ye ne? Yan tenê ji bo Kurdê Qafqasyayê. Na tergûnan boy hemû Kurda tenê Kurdê Rojava berdin. Ha yani ji başûr tenê Kurdê Rojava dikarin biçin werin. Erê Kurdê Rojavayê Avrupayê dijîn yan Kurd dijîn tê dikarin herin derbas min vegerin. Ama Kurdê din bernadin yani ev siyaseta wan tenê ji bo Kurdê Qafqasyayê nin herhalde ji bo hemû Kurdayê. Bu hemû Kurdayê. Lê ew qebaşî ne? Ew ne baş e bêguman. Yani mesela li vê derê li Avrupayê taybetî hinekî Kurdan ez dizanim dixwazin biçin Rojava tu zanî rêya Rojava niha tenê ji başûrê Kurdistanê me dikarin biçin ama dibêjin em biçin wê derê jî nikarin derbas bibin ji ber vî nikarin biçin naçin nayê. Ew baş e warî ji Kurdistanê bira ji Kurdistanê weke em Kurdin divê rê vekirî be ji hemû Kurdan. Rê vekirî be. Belê. Eval wekî dinê jî biborîne mesele ekonomîkî wekî tişekî bînin derbasın em ji prosê dê mezin hildidin. Ew jî yani gümrükê zêde distînin. Didestin ev başın. Eval Cemal spas dikim em gihîştin dawiya bernameyê vasî deqe zêdetir bû. Tu dawî da çi dixwazî bêjî tiştekî dixwazî bêjî heye? Ez xwadim wa silav bikim kê name temeşetke silav bikim. Ez xwadim miletê Kurd niha cemaateke demokrat e em bêjin cemaateke Cînar Hez e ez dixwazim zêde zara xwandinê da bine girêdanê ez dixwazim em serok Birêd Abdullah Öcalan bînekin wekî em bêjin niha kêm navê serokê gotinê çavat me 1980 me ce serok migo serokê min migo em nikarin hemberî Tirkiye şer kirin migo ça migo 50,000 esker hengî çû ser Qendîlê migo veke ser çiya migo got tu dikarî bêjî çend kes veke şîr be migo em zanin hûn zanin got qe kesek got min weriman çare ser çiya wekî dinya zanin be em ji miletin hemane em xwayê vê derecê bimînin em Newrozê xwe derbas bikin em roja Partiya Karkerê Kurdistanê derbas bikin naz bikin spas dikim Eval Cemal sohbeteke xweş bû rêxistinê silav dikim rêxistina me sen çava spas dikim malbeta we silav dikim hevalê mayî silav dikim spas dikim Eval Cemal hêvîdarim di rojê pêşiya me da em ê car din hin bernama çê bikin bi te re ez ê tevî rihet bernedim xwe baş mêze ez jî zarê te silav dikim
چاوی همو کردی می ارمنستانی یه قفقاسیای ده شخصی ودا سلاف دکم حرمتی خواه جوان را دشینم زور سپاسی بار باش سلاو حرمت جواز پاس اولین هجا تماشاوان برومت سر آروار تیوی ام گیشتن داویا برنامه کردین حیا جاره کردین بمینن دو خوشی ده سلاو و حرمت